روجوان مصطفى بالي مدخست سری دا هناك آگاهیشت ورگرن که اپراسیون خزابه فرات چوادی چه تو اپراسیون نزدیک و دشوپینی سری دا جبو تماشاوان لنگ امریکا تماشاوان کردویزیون آگاهی نوچنه درباره اپراسیون خزابه فرات هزن حسیده چقاس نزدیکی رقابونه هناك هم دخوازیشت ببیسی. دم باش سلاف ریز سلاف جبو و تماشاوان و هروها الجهدارين و هەلبەتە ها پێنگاوە دوێمینج یان قۆناغا دوێمینج پێنگاوە غەزەبە فەراتێ ji بۆ rizgarkirina Reqa û gundêwarên Reqa ji nav destî çeteyên Daeş dewam dike. Niha rojevê de ye zêdetirî Reqa navçeya Tabqa û bendava Feratê di rojevê de ye. Agahîn herî dawî ku vê sibê dane sibê me bi dest xistinî ev in ku هێزن یان حرد قۆلên ku dixwastin Tabqa têxin çemberê û ji nav lepên Daeş rizgar bikin bawerim li taxên başûriyê bajarê Tabqa şer derbastî wê derê bû her wiha gund û yan bajarokên hinekî stratejî wekû Sefsafa Bakur Sefsafa Başûr ji êvarî danê êvarê yanî em bên piştî saet 12 êvarê heta şefaqa sibê şer derbasî va gundan jî bû eva gundên ku di navberî Tabqa û Reqa girê didin û çeteyên Daeş hêvîn mezin ser va gundana ava dikin şer derbasî wê derê jî bû li gor agahiyan rewşa şer li wir Daeş dixwaze hinekî birê sivîla armanjgirtina sivîla yan hedefgirtina sivîla bike wekû astengekî li ber hêzên operasyonê lê di giştî de rewşa herî dawê ku xuya dike bajarê Tabqê an navçeya Tabqa ku girêdayî Reqaya giringiya Tabqaya stratejik çi ye? Belê? Giringiya Tabqaya stratejik çi ye ji bo hesede? Niha giringiya Tabqa ayeke ku navçeyekî herî mezin di Reqa de ye. Ê didiya hin agahî hene ku zindana Daeşê herî mezin ku hepsî û kesên revandî û kes di nav da bav Eb Pawlo jî heye guman hene ku evana li Tabqa ne ê sisiya Tabqa navenda birêvebirina bendava Feratê ye mezintirîn bendavên li Rojhilata Navîn yanî ev bendav li bajarê Tabqa ye dîrek Tabqa li ser bendavê ye wê çaxê niha ku êrîş dîrek berî xwe bide Reqa yan dêre zorê me tirsî heye ku Daeş vê bendavê wekû tehdîdekî li ser va herd bajarên mezin bikar bîne berdana avê yan me tirsîn teqandina vê bendavê hene ji wê jî pirsa min ji ev min dixwast vê pirsêj bikim hem aliyê rejim da ji hinek belawek hatibûn belakirin ku rewşa bendav xeter daye dikare hilveşe hinek dixwazim tu bi firehî behsa bendavê jî ji me re bikî evlahiya ha ev dibe hin tişt zelal bin yanî armanca operasyonê li ser vê bendavê ku wê me tirsiyê rake ji holê armanca vê pêngavê yan vê qonaxê rizgarkirina bendavê û Tabqê ku bi milyonan însanên Reqa û dêre zorê jiyan dikin ji vê me tirsiyê rizgar bibin û bendav temîn bibe ne bikaranîn li dijî sivîlan mexabin hin dezgehên ragihandinê ku bi rengekî ji renga nêzî Daeşin yan nejatperestiyekî wan li dijî Kurdayetiyê bixwe heye hin dezgehên necatperestên Erebî ku hîn heta niha hêviyên xwe di dewleta netewperest da dibînin ev metirsîkirin rojevê armanca xwe rawestandina operasyonê ye rawestandina pêngava rizgariyê ye yanî tiştekî pir ecêb e bendavekî ku ew qasa xeteriyê xwe hê demê dest Daeş dabe û hêzek dixwaze vê xeteriyê ji dest Daeş rizgar bike ew bikin rojev bêjin xeterî li ser bendavê dibe operasyon raweste yan dibe ev pêngava rizgariyê raweste yanî armanca wê rojevê ev bû ku Daeş ji wê tengavê derxînin bibine alîkar bi Daeş ra niha wekû teknîkcî nînim ez lê qasî xandin û lêkurîna min li ser vê bendavê heye ev bendavekî ku endeziyarên Yekîtiya Sovyet ava kiribûn
چار پنج تدبیرین وان هنه جبو کو اف بنداف نکوه خطریه و اونها جی اف بنداف ند خطریه کی تقاندنه دایا خطریه هری مزن کو اف بنداف دست داعش دا بمینه و داعش وی بکار بینه بزانبون بکار بینه اما در وی تو خطری مزن سر تقاندن یا شعطاندن هلوشاندن و بندافین ها تنه بله چه قصد بنداف دسته حسده دایه عالیه باکور امزانن وکتین پیشکتین چه بویه پیشته اینکه هفته بوری وروه نها وەکو مشتەرەکو دەست پێ کێداژی نها بەنداوێت تەنێ مەری نکانێت بگرێت دەست بەنداو و باژارۆکێ تابقە هەورە تێگرتن دەست باژارۆکێ تابقە تەڤاهی نها ji raqa qut bû yani em kanin bêjin raqa û bendav ketin çemberê ev çember êdîna li gor aqilmendiya kesên di hindir da ku kanibin qebûl bikin vê rewşê û zû li wê herêmê şerra westînin û bendavê û teve tabqa wekû qeder qebûl bibe ku ev derwê were rizgarkirine bendav bixwe dirêjiya bendavê bixwe 4 kîlo heta 4 kîlo 500 mîtro heye agahên herî dawê yanî tenê em bêjin sentera kehrebê ew tenê dest Daeş da maye yanî bi erebî dibên xuref tehekum odayên kontrolê odayên kontrolê ku bi bendavê kontrol dibe ew dest Daeş da mane pir hewildan çêbûn ku bi rengekî herî aram wan ji wir derxin û ev bendav nê bikaranîn li dijî sivîlên wê herêmê lê heta niha Daeş di înadekî de ye û wekû tê zanîn Daeş tevgerekî tîror e ticara rewş û jiyana sivîlan ji wan re pir pêwîst nîne niha rewş wisa ye lê ez dibêjim êdîna rizgarkirina reqa û rizgarkirina bendavê bû meselakî demkî bû meselakî demê yanî ne hîro bê wê sibabê ne sibabê wê di sibabê lê mutlaqan tabqa û bendava feratê ji reqa hatin qutkirin باش از جنک دخواستم تو رولا هبونا لشکر امریکی هزین امریکی جمره زلال بکی ایرا راجمه که امریکی کنیزی لشکری امریکی دبیجه که امریکا نه حاضری دیگه کار دیگه که خبرت دومینه که او فرینگه نزدیکی کوبانی برفرهتر بکه و این شروع بشه تکرین که نابی انجیلیک جدر باز دبر نوچه ده که دبه ایده دبه که حبجه دارش انجیلیک جنامینه تو نوچه این ویدیو چوا دبینی هبون امریکی دخوازی چوا جمره روم بکی زلال شروع بکی بله نه من وەکو ڕۆژنامەوانێکی و چاودێریە خۆلڤێرێ ئەس دشۆپینم بیتری ئەوە 6-7 ساڵ بوون di navî şerîda herme çavdêriya xwe dewam kiriye min wekû şexs jî belkî salek bîtir jî bû gotarek ji sîteya eylafra min nivîsand bi eynî bi vê sergotarê ku encirlîk piştî salekê wê li Kobanê bêye yani we çaxê min net li ser ti agahiya ev nêrîn ava kir wek çavdêrî xwe şexsî me ava kirin û min wisa digot ku we encirlîk di demê pêş de derbasî Kobanê bê helbete hetanî kur ew agahî rast ne rast yan heta kur di milê xwe siyasî da û di milê xwe îmkan û yan îmkansizê de heye em naxwazim wê nîqaş bikim lê tiştê ku niha xuya dike Amerîkî roj bi roj hêza xwe li erdê zêde pratîze dikin û hejmarê zêde dikin di milê wê teknîkî da di milê wê hejmar da di milê wê beşdarbûna di nav şer da niha piştî şerê Kobanê hetanî demekî nêz jî beşdarbûna Amerîka di vî şerî da tenê beşdariyekî ezmanî bû yani bi tensîqek di navberî hêzên YPG û YPG û hêzên balafirên hevfîmana navnetewî hebûn li gor wê alîkarî dihat kirin lê ema niha hêzên Amerîka li erdê hene bîtirî ciyakî li bîtirî navendekî xwebicî dikin eva jî îfade dike ku Amerîka jî gihîşt wê qenaetê ev hêzên ku berî îtîfaqê bi Kurdara bike dibin navî opozisyona Sûriyê da yan dibin navî şoreşa Sûriyê da hewildanên Amerîka ser neketin li wê derê nikabûn hêzekî ku anti teror û anti necatperestî ava bike tedî projeyekî Amerîka hebû ku li Tirkiye hinek hêzên dibin navî İslama mu'tedil da perwerde bike ew jî têkçû ser neket niha Amerîka wê îşî fehm dike vê rewşê dibîne li gor vê jî hin nêziktiyên Amerîka bi rojavara taybet û bi giştî Bakurê Sûrî ra îfade dike ku ber ve itîfaqekî stratejî dem dirêj darê
بلکی نها هین زوبه بلکی یعنی نها ام بخوازن نخوازن ترکیه دولتکی اندام ناتو دا به صدان پیوندی و رکفتن وان به امریکا و به ناتو را هيا هزکی سرکیت روجلات ناوین دا نو صراحت دروجه که دیا دا وکو هیوی خواب بیجن بیکه سبا و دسبا انجر لیکرابه یان پیوندی ناوری ترکا و امریکا دا خرابه به نو سایه لتشتی خویا دکن ها امریکا جی و روشه دبینه روشا کو ترکیه ادینا دهنک دردا ختم اندی و ناخذ بر چهار سری هر به اصرار کو تبلهوی ور جیان کردن هر به اصرار کو پیکاتین باکوری سوری و تواهی سوری جی به هفر دروشه کی شرد جیان بگن دست ترکات الهه و چاف قرچ کی ترکاج بو داعشی هبو لتل ابيض اشكره بو لجريس بي اشكره بو لكوباني اشكره بو يان غهارتنا وان استلام وتسليم للجرابلس امبيجن لواستيا كو ارتش ترك لبابه جيان كري اواغي امريكا ود بينه لغور وجي راستا نها او ناوندا يان بالا فرغا امريكي لباشوري كوباني برفرد بيا هيزن العرضه و توا تکنیک کی لشکری پیشکتی روزانه استعمال کرد در باس روزاوا دبن اوانا کی ifade ای کو د پیش روزه د اتفاق کی استراتژی دندریج و نافبری فدرالیار باکوری سوریا و امریکا ده هبه باشه روزوان شروع کرد سیاسی مصطفی بالی امپرس پازیت دکنش بوان نرخاندرنته